Sadullah Aydın, Doğru Haber. Birayên me wê ji Hüseynan re bibe Zeynep. Ji bo dav û doza sereke û ewil, doza îzet û rûmetê, doza rizgarî û azadiyê, hezîzên me yek û yek şehîd dibin û dikevin binê axê. Hüseynên me ji bo şerê hebûna mislimanan bêtirs, serê xwe û stiyê xwe dirêjê şûran dikin. Em her roj bi xeberên şehadeta çend ezîzên xwe dihêşin, xemgîn û bişan dibin. Ji Filîstînê heta Lübnanê, ji Yemenê heta Îranê bi dehan komandar, rêber, lîder, esker û pêşengên siyasî û mücahîd bi temsîliyetek İsmaîlî ji bo dav û doza Qusê canê xwe wek qurbanê didin. Ti dozekî, çi berxwedanekî, çi cihadekî eqwez ezîzên xwe, rêber û komandarên xwe şehîd nedane. Çi Sunnî, çi Şiî, Müslüman hemî bi hev re ji bo dav û doza Qusa pîroz xwe feda bikin, ketine misabaka û pêşbirkekê. Xwîna şehîd û ezîzên me her ku diçe vedigehera tofanekî, tofana ku wê cellatên Siyonîst û şîrîkên wanên xweşperestan bifetisîne ye. Xwîna ezîzên me vedigehera rojekê ku hemû kesên xwedî vîcdanan rehet dike û wan dikin nav tevger û hereketan ku ev xwîna ji wan re dibe ronahiya çavan. Dilê ji her mensûbên dîn, her mezheb, her qewim bi milyonan însanan bi Gazeyê re ye. Ji bo Filîstînê dikevin nav kelecanê. Nefreta li dijî Siyonîzmê li dijî Amerîka û xweşperestên barbar di nav hemû gelên dinyayê de bela bûye. Însanê dîn nasekinin tê dikevin nav tevger û hereketan. Şehadetê, esaretê didin ber çavê xwe dikevin behran. Ji bo jî Hüseynan re bibin Zeynep berxwedana xwe ya destanî, hedalet û şerrê xwe ya azadiyê, ji bo belayê hemî cîhanê bikin, bazin alîkariya wan, dibin şerîkê êş û jana wan, ji bo xwe tenê hîs nekin diqîrin û xwe davên nav talûkeyên mezin û dest bi rêwîtiya behrê dike û bi temamî talûkeyan ev rêwîtî dorpêşkirî ye. Belê kerwaneka dina eşk û evînê ket rê. Wê kerwanê kesên xwedî vîcdan rihên azad, kesên bi fazîlet aniye cem hevdû. Ji bo bazin hewara zarokên Gazeyê kerwana dawîn fîloya Sumûdê ye. Ji pêncî welatan bi sedan rihên azad bi gemî û keştiyan ketin rêwîtiya behrê ya ber bi Gazeyê. Ev fîlo di çarê îlonê de ji Tunûsê wê tê kevin rê. Ji bo tevlî vê fîloyê bibin ji welatê me jî gelek birayên me ketin rê, di navan şexsan de siyasetmedar, alim, rewşenbîr, rûspî û rojnamegerên me jî hene. Temsîlîkarê me yê Ankareyê rojnameya me ya Doğru Haberê Mehmet Saîd Özcan jî ji bo tevlî fîloya Sumûdê bibe ber bi Tunûsê ket rê. Gelek kes di vê kerwana bişeref de hene. Da ku ji Hüseynên me re bibin Zeynep. Di navan kesan de alîkerê Serokê Giştiyê Hüdaparê û parlamenterê Mêrsînê Faruk Dinç, sekreterê Giştiyê İtihadül Ulemayê Mehmet Özer, Serokê Ankareyê Mehmet Karaaslan, muxabirê İlkeyê Ömer Adıgüzel jî hene. Kerwana Umûdê jî vê di fîloya cîhaniya Sumûdê de cî bigire, keştiya Umûdê wê van navên ku me bi rêz kir li Tunûsê wê bigire. Ev birayên me yên ezîzên ku ji bo dorpêşkirin û ablûqeya li ser Gazeyê bişkînin ketine rê, divê em jî ji bo wan tê kevin teyaqûzê. Ew ji bo dinyayê bi feryada Gazeyê bihesînin, dibe ku ji canê xwe jî biçin. Ji bo ew ezîzan bi selametî vegerin divê em xewê li xwe biheremînin. Zimanê me, qelemên me, ekran, platformên me yê medya me ya civakî, dilê me û duayê me divê bi wan re be.